Şopîner guhdarê Dengê Emerîka dem baş ez Zana Omer carek din ji Qamişlo bi we re me vê carê di dîdareke taybet de mêvanê me jî pir taybet e. Birêz Şêx Murşidê Xiznewî gelekî spas ku te ev derfet da me. Spas dikim keke Zana Emer dirêj be înşellah. Ez ji serdana te yî dawî dest pê bikim. Belê. Tu li Kobanê bû. Kobanê. Moralê xelkê Kobanê çawa bû? Kobanî çi dibêjin? Te çi ji wan got? Tiştek nîne ez ji Kobaniya re bêjim. Kobanî bi xwe ji me re dibêjin. Berxwedana ku xelkê Kobanê kirine, qurbaniya ku dane, meztir e ji her kesekî çiqa belaxeta wî hebê, çiqa fesaheta wî di ziman de hebê, çiqa zanebûna wî hebê, çiqa siyasetmedar bê. Berxwedana ku li Kobanê çêbûwe her yekî ku herê wê dê hemberî Kobaniya bi xwe biçûk dibînê. Ji ber wê yekê min tiştek ji Kobaniya re negotiye. Kobaniya wa ji min re gotiye, wa em fêr kir. Fêr kirine ku çawa însan li heq û mafê xwe xwedî derkeve. Kobaniya em fêr kirine çawa mirov karê bi wa qurbaniyê ku bidê simbolekî ji azadiyê re bê. Mirov çawa heqê xwe bernadê heta axir nefes di wa de hebê. Kobanî xwedanê wê israrê ne. Kobanê xwedanê wê mesacê ne, tevl û got silavên bajarên rojavayên Kurdistanê tevî jî me gihîştine, me gihandine gel û xelkên Kobanê, lê Kobanê moralê wan e, me digot belkî em ê moralê wan bilind bikin, me got belkî em ê moralê wan xweş bikin. Moralê Kobanî ya gelkî bilind e. Kobaniya wa moralê me hê xweştir kir, hên ciwantir kir. Biryara wa, tesmîma wa heta axir nefes di wa de heye, wê berxwedana xwe berdewam bikin, bajarê xwe wê bihmênin, xelkê xwe wê biparêzin, destê wa di destê hevdû de, tevl û taybetiyên cuda cuda di navbeyna wa de hebin, fikrê siyasî bin, olî bin, hemû rengê ku di civata Kobanê de hene, hemû xwedanê israrekê ne, xwedanê ezîmetekê ne, Berxwedana xwe dikin, tekoşîna xwe dikin, di civata xwe de kar û xizmeta xwe dikin. Kobanê kelha berxwedanê ye û fi'len kelha berxwedanê ye we israrek e, yanî ku ew berxwedan wê berdewam bê heta azadiyê, heta parastina bajar û gelê wan e. Bêguman eger me tiştek ji wan re gotibê sadece feqet me yanî israr kiriye ku ev der Kobanê ye, beşek e ji Rojavayê Kurdistanê, hemû hewldanên ku hatine kirin ku yanî tinebûna wê bikin, her tiştê ciwan û xweşik di Kobanê de winda bikin lê Kobanê zikê wê na her tiştê ciwan derdixist. We me israr kir ku her Kobanê wê bimînê, eger guhertinekî nav di navê Kobanê de hebê wê çavê Kurdistan bê. Te ev demek di serdana bajar û bajarokên herêmê dike Bakur Rojhilatê Sûriyê. Sedem yanî gor tê şopandin te pir meselaya yanî yekîtiya rêziya Kurdî navbera her du aliyên Kurdî ditînî ziman. Te kê dît, nerîn çawa hene, çi çi cudabûn heyî? Yanî te dît rewş hate guhertin piştî heştê mehê ji meha çû ji sala çû. Hervandina rejîma Be'es, hervandina malbata Esed, berî wêna rewşek bû, îro em ketine rewşekî nû de. Di rewşa nû de dengên hatine me nû ew nakokî, ew ne tifaq, ew ne yekîtiya di hêndir wê tevgera siyasî de xuyaye wê berdewam bê. Tecrûbekî me heye, hem ji kevn ve ew nakokiyên di hundirê tevgera siyasî de hebûn û tecrûbekî nêzîk jî heye piştî şoreşa gelê Sûriyeyê 2011 de hemberî rejîma malbata Esed û rejîma Be'es. Tevgera me yê siyasî dîsa beşdarî muaredê bû lê mixabin netîca wê ne tifaqa wê ne, netîca ne wê yekîtiya wê ne, belawela bû di hundir wê wan menesatê muaredê de. Piştî 13 sala kesî ji me tiştek ders nexist. Me tirsiya ku bi me re çêbû, piştî ew dengên ku hatine me ku ew nakokî wê berdewam bê, ew ne tifaq wê berdewam bê, me tirsî çêbû ku rewşa Sûriyeyê nû ku tê avakirin, xerîta ku tê nû taze hazir dibê, dîrokek bo sed salên nû tê çêkirin ku dîsa wê ew dubare bibê di nefsa wan nakokiya de, di nefsa wan Pirsgirêkên ku di hundir wên tevgerê de ne, ev na sebeb bû, sedem bû ku ne ez tenê, her gelek kes daketin û ew xizmet û xebata xwe kirin, yanî ji bo xatirê rêzgirtina mala Kurd, tifaqa mala Kurd, yekîtiya nerînekî siyasî di navbeyna tevgera siyasî de. Bêguman me dest pê kir ji General Mezlûm Ebdê ji ber ku îro ê ku. Mesela eskerî di destî wî de ye, ê got biryara dawî wê di destî wî de bê mesela eskerî de. Me dixwest em nerînî wîna ser vê meselê em his bikin. Ez wextê ku daketim ji Ewropa hatime welat, dilê min belkî carna gelekî nexweşî tê de hebû, ber min gelekî reşayî hebû. Lê bi hevdîtina ku min cenabê General Mezlûm Ebdê re kir, xweşbûnek kete dilê min de, yanî hêviyekî gelekî mezin jî da min. Di wê hêviyê de ez daketim vê cem me tevgera xwe yê siyasî dît. Hemû milên ku em bêjin hem kesên biraderên min rêzdarên ku di hundir wê enekesê de ne, hem biraderên me di hundir wê peyenekê de ne, hem partiyên ku derveyî wa herdu meclisa de ne jî nerîn bêguman erênî bûn û hevdîtin nabeyna biraderê me hundir wê enekesê de û cenabê general jî hate kirin û Dawiya meselê eger ez bênime ziman ji aliyê nezerî ve heme erênî ne, hemî jî behsa rêzgirtina mala kurd dikin, hemî jî behsa tifaqa kurdî dikin, hemî behsa yekîtiya kurdî dikin, lê mixabin ji warê emelî, praktîk de yek gav jî nehate dan. Te nas nekir sedem çi ye? Belê me nas kir sedem çi ye, lê dîsa hew hewldan hene ku ew yanî pirsgirêk bêne helandin, bêne şikandin, bêne ew asteng rabin. Ji ber wê yekê ne wextê wê ye ez em dikim mirov van tişta bi nav bike ji ber ku xayet jê ne teşhîr e. Dîsa ev tevgera me ye, em li xwe ji pişta tevgera xwe nadine alî, em ne bedîl in ji tevgera xwe re, em piştevan in ji tevgera me yê siyasî re. Dîsa jî wextê ku tevgera me yê siyasî destê xwe bixe destê hevdû de, wê nerîna xwe yê hevbeş ji me re bidê xuyakirin. Em di halekî heyrî de ne. Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê xelk nizane ka çi dixwazê. Wextê ku tevgera me yê siyasî nerînekî xwe yê hevbeş bidê xuyakirin, şandekî xwe bi tenê bişiyênê Şam, dan û standinê bike, bê guman em ê piştgirtiya tevgera xwe bikin û mêl pişta wê bin. Dîsa ew hewldan hene ji bo xatirê ku ew tifaq bê çêkirin. Her serî ew tifaq. Înşallah. Ez hêviyê xwe ti carî qut nakim. Em esasen miletê Kurd hebûna me. Kolana Kurdê Sûriyê vê pirsê dike. Heta min ji gelek kesan re peywendî kir digot em dixwazin Şêx Murşid vê pirsê bikin. Got em ê şandeke Kurdî bi yek şandê li Dîmeşqa paytext bibînin. Înşallah. Ez di wê hêviyê de me. Milet daxwaza wî ev e. Tevgera me siyasî bi giştî nerîna wê nezerî ji xwe ew e. Eger ez karim bênime ziman ez ê bêjim pirsgirêka me Kurdên Rojavayê Kurdistanê pirsgirêka me dervî sînor e. Destwerdanên Kurdistanî ew asteng in mixabin ku ew tifaq çênebê ne ew nerîna hevbeşî siyasî bê xuyakirin û ne ew şanda bi tenê jî heta niha bê çêkirin. Mixabin ew destwerdana Kurdistanî ye. Tev li ku em muhtacê hêzê xwe yê Kurdistanî ne, lê em muhtacê wan e ji bo piştgirtiya me bikin, ne ji bo xatirê ku bibine sebebê ku me ji hev dû cuda bikin. Heta niha yanî mixabin bi wî rengî dimeşê. Hêviyê me dîsa jî hene. Hêviya gel jî gerek hebe. Hêviya xwe gerek em ti carî qut nekin. Esasen hêviya ku di me de heye ew e ya ku heta niha pişt sedsala hewldanek heye ku miletê Kurd bê tinnekirin ya ku heta niha em hiştine li ser piya berxwedana xwe dikin, tekoşîna xwe dikin, em ber xwe didin. Ew hêviya min ku siba xweş e, bêguman siba xweş e. Niha yanî di qonaxên hestiyar de wek ku niha Sûriyê bi giştî û Bakur Rojhilatê Sûriyê tê derbas dibe, taybetî wek gelê Sûriyê bi giştî û gelê Kurd jî rola oldaran çi ye? Yanî hinek vê pirsê dikin. Yanî heta kîjan radeyê oldar dikarin bandorê li civakê bikin ku karibe aştiya navxweyî biparêze? Bandorekî gelkî mezin dikarin bikin. Û bêguman rolekî way gelkî mezin jî heye. Lê pirsgirêk ne di civakê de ye. Pirsgirêk cem oldara ye. Mebesta te kurd? Bêguman. Ez behsa civaka xwe kurd dikim îro. Pirsgirêk cem oldarê me kurd e. Oldarê me kurd wa xwe dûr kiriye ji civaka xwe, wa xwe daye alî, ew ji erkê xwe baz dane. Yanî ez an dikim piştî şoreşa Şêx Seîd û rehma Xwedê lê be Seydayê Mela Mustefayê Berzanî belkî oldar in, Wilo berçav nehatine xuyakirin, ille tena tena ille heta ku Şêx Meşûqê Xeznewî hate xuyakirin. Îro jî hewldanek heye em û çend biranderên dî ne wek oldar di nav gelê xwe de em têne xuyakirin wekî dî kanîn oldarê me. Mixabin pirsgirêk di wir de ye oldarê me xwe dane paş. Dibêjin ew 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 têkiliyê gelekî bi siyasetê re nakin yanî ev nerînek giştî di oldaran de. Nerînekî şaş e. Yanî oldarê me 24 saete jiyana xwe di siyasetê de kirine. Ev nerîna ku em siyasetê nakin, em xwe dûrî siyasetê dikin, ev hiceteke ku pê ji erk û wacîbatê xwe baz din. Jiyana me tev siyaset e. Em însan ne oldar in, musulman in, di dûv şopa Pêxember Muhammed de ne silavê Xwedê li ser. Pêxember serokê dewletê bû siyaset 24 saet dikir. Serokên civaka Kurd û ê ku bi şoreşa rabûne hemî şêx û mela bûn, şêxê terîqa bûn. Siyaset cuz'eke ji heyata me rojane de we beşek bû ji di jiyana oldarê me de. Ji xwe ev pirsgirêka ku çêbûwe yanî feslek kete meselê de yanî navberokek kete di civata Kurd de ku oldarê me ji bo xatirê ku ji erk û wacîbatê xwe baz din nerajine wî barê giran ê mesûliyeta civaka xwe dibê wela em dûrî siyasetê dikevin û em bi siyasetê naaxivin we siyaset Qirêj e. Siyaset tiştekî gelekî giring e û siyaset ji her kesî tê xwestin. Rast e kesên texesus hene em jî wê dibêjin. Me niha em siyasetê dikin ne bi rengê ku em siyasetmedar in yanî. Em dîse jî piştgirtiya siyasetmedarê xwe dikin lê rengê ku em dikin bêguman siyasetek tê de heye. Piştgirtiya miletê xwe dikin wextê ku em daxwaza yekîtiyê dikin, wextê ku em piştgirtiya şervanê xwe dikin, wextê ku em piştgirtiya tevgera xwe yê siyasî dikin. Bêguman beşekî siyasî tê de heye lê em rabin ji mesûliyatê xwe baz din, em ji erk û wacîbatê xwe bidine alî bi hiceta inu wela em oldar in we îşê me tenê di mizgefta de ye, we îşê me di bes nav cemaet û sofî û mirîdê me de ye û em di siyasetê de naaxivin, kelîmetu heqqin yuradu biha batil. Ez dixwazim te behsa rehmetî Şêx Meşûqê Xiznewî kir ku ewî li ser destê rejîma Esed ya têkçûyî hatibû revandin paşre ew bû te doz jî vekiribûn. Te doz li kê vekiribûn niha piştî Esed ev doza na wê wê çawa bin? Bêguman dozê ku me li Ewropa vekirin bi giştî ser rejîma Sûrî ne we bi taybet ser şexsiyeta Mahr el Esed bûn yanî. Ew doz jî yanî ketine Yanî em bêjin seknekê de yanî rawestan piştî ku xwînekî gelekî mezin seraserî Sûriyê hate herikandin. Yanî êdî Beşar el Esed yan Mahir el Esed yan rejîma Be'es nema tenê qatilê Şehîd Meşûqê Xeznewî ne yan qatilên Şehîd Silêman Adê ne yan qatilên şehîdên me di serhildana duwazdehê Adarê de ne. Êdî hate naskirin ku qatilê gelê Sûriyeyê tevî ye yanî dozekî gelekî mezin hate meydanê. A di wê dozê de yanî em bêjin derengbûn kete melefê Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî de. Di Sûriya nû de wextê ku ew yanî mehkeme bêne vekirin, malbata Esed bêne kişandin ji qîbelên mehkemên navnetewî de bêguman ew melef yan jî em bêjin ew dosye wê cihê xwe bibînê. Lê dixwazim vê jî bêjim yanî ewna bo me wek malbat Ne tiştekî gelekî sereke ye yanî. Ne ku wela ewna meseleke em 24 saeta lê dixebitin ji bo xatirê ku em heyf û tola Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî em em bênin. Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî li cem me û li cem miletê xwe gelekî bi qedr e û gelkî beha ye. Bi xwîna Mahir el Esed û birayê Beşar el Esed heyf û tol nayê vekirin. Heyfa Şehîd Meşûqê Xeznewî tê vegerandin Demê ku ew tiştê ku şehîd ji bo wî ne xwe şehîd kir, ew heq bê vegerandin. Ew jî heqê mafê gelê Kurd e. Wextê ku miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê, di Sûriya nû de bigihê heqê xwe, bigihê mafê xwe, em wek malbata Şehîd Meşûqê Xeznewî û ez in dikim ne ku ez ê vê gotinê jî bêjim ne bi navê malbata Meşûqê Xeznewî, ez in dikim evna zimanê hemû malbatên şehîdên Rojavayê Kurdistanê ye, Nav bi nav, wextê ku gelê Kurd bigihê heqê xwe, mafê xwe di Rojavayê Kurdistanê di Sûriya nû de, şehîdên me heyfa we hate hilandin, şehîdên me tola we hate hilandin, ew qatilê edat gihişte mehkemekê, negihişte mehkemekê, nema em bi wê êşê dihisin. Ji ber wê yekê heyfa me wê ê hilandin, ji ber wê yekê em vê dextê dikin. Siyasetmedarê me gerek destê we destê hevdû de bê, ji bo xatirê ku em doza xwe, nasnameya xwe yê Kurd em biparêzin, hinganê heyfa me jî tê hilandin bêguman. Gotina dawî tu dixwazî ji ji bo kê û çi bêjî? Gotina dawî bêguman ji tevgera me yê siyasî re ye. Emanet, em miletê we ne, em zaroyê we ne, dîse hûn pêşiyê me ne, dîse jî em we didine pêş, em piştgirtin ji we re, emanet vê furseta dîrokî ji nav destê xwe nebin, dîrok tê nivîsandin, emanet berenavê we bê gotin di dîrokê de, ku zaroyên me, neviyên me bi çavê rehmetê li we bê, navê we bê ne ziman ne bi navê lanetê, gelê me jî mesaja peyama ku ez bigihimê de, Ji wa re bişiyênim, divê dîsa ser darê linga bin, heta ku ew tifaqa siyasî neyê kirin. Divê miletê me nerawestê, divê miletê me xudanê biryarê bê. Çilo em wê gazinê ji oldarê xwe dikin, eynî gazin em ê ji gelê xwe jî bikin. Çênabê her kes xwe bidê alî. Îro rojekî dîrokî ye, rojekî giran e, roja ku her kes bi mesûliyeta xwe rabê, her yekî berpirs e, her yekî xudan qerar e, divê her yekî ji dehma xwe wî karî û wî xebatê bikê, ji mektebekê heta mektebekî hizb, ji tevgerekê heta tevgerekê, ji partîkê heta partîkê, divê gelê me karê xwe bikê, roşenbîr bin, diktor bin, abûqat bin, nivîskar bin, hunermend bin, şêx bin, mela bin, cotyar bin, çi rengê ku di civatê de ye, ger her yekî rola xwe bilîzê ji ber ku her yek pirse, sobe zarokê te wê bêjin te çi kar kiriye. Ev rojekî dîrokî ye, emanet, şiyar bin, rojên dawî ne, saetên dawî ne, mehên dawî ne, ev dîrok tê nivîsandin. Emanet hûn sist mebin, emanet hûn destê xwe ber xwe de bernedin heta ku hûn wê nerîna xwe siyasî ya hevbeş bidine xuyakirin, hûn şanda xwe jî bişiyêne Şam, bêguman em ê tev jî piştgirtiya tevgera xwe bikin. Spas ji bo ev qas dem te ji bo Dengê Amerîka veqetand. Spas bo we jî emir dirêj bin înşallah. Bîner guhdarên Dengê Amerîka li vir em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe heya dem heya hevpeyvîneke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.